Belê temaşevanên hêja ji bo dawîtirîn pêşhateyên bajarê Efrînê ji bo ku em bizanibin ha rewş li bajarê Efrînê bi tevahî çawa ye. Niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mistefa Ebdo endamê Encûmena Xwecihî ya navçeya Şira li Efrînê li gel min e. Mamoste dem baş. Dem te jî baş be. Mamoste Mistefa dawîtirîn pêşhateyên bajarê Efrînê çi li cem te hene? Rewş li bajarê Efrînê û gundewarên wê çawa ye? Rewşa Efrînê va du roj in ne baş e. Dûr bajêr dûr pêşgirî ye, teyare li ezmên hene, kuştin heye, teqîn hene. Ez dibêjim va tişta va rewşa ne şerqiyê tenê wanî dike. Rewşeke Efrînê dixwazin hêdî yanî stûnî xelas bikin û ber ve şerqê bikin. Dixwazin hinek we ji Efrînê derxînin bi va rengî. Heft meh, heşt meh hin dizî çêdibin. Talan, tişt nehiştin, hîn zeytûn mûsim diqedê. Yanî rîşkek heye, ser tawlê bin tawlê hevdî ye. Ode ême em kurd jî em feqîr xizan in, kes me tune, piştê me tune ye, em hinekî ser tawlê dinirine. Hev jî heya niha li Efrînê Tişt nehişt ji milet mena kirin milet vegerê. Milet ji gund derê gund dikî çêdibê. Mesera diziyê dikin, kora qut dikin. Yanî talan e ma tirk nediye va heşt meh in tirk nizanê va kora dibê. Piştî kîr pişte hestî şû va ne tirkî dixwazê hesim bike. Hesim ne wan. Baş e mamoste, di vê rewşa xirab ya ku tu behs dike, xelkên bajarê Efrînê çawa jiyana xwe derbas dikin di vê rewşa xirab de? Jiyanek xerabî ye, jiyanek bi zû ma ma vê nan e, vê av e, qedexe ye, vê malê ma kar nabê. Yanê dibêjî mera bitirsî hîn kuştin û xerabî ji vê pirtir jî bibê. Ma em nizanin çi li dervayî şar'ê çê dike. Xelkî kirin bira û xelk li derva jî denga dibîsê. Eceb çi li pêş vê meselê heye, kes çi nizanê yanê. Tu bawerî tune eno rastî xelasbûna Efrînê ye. Baş e mamoste li gorî agahiya ku bi destê bi destê arkê ketiye beriya demeke kurt ku dengê sê topan li nava bajarê Efrînê hat bihîstin. Bi taybetî li Girê Kefirşîlê. Çi rastiya vê yekê heye ji aliyê kê ve ev ev topana hatin avêtin? Çi hurgulî li cem te hene? Ma Efrîn, ma Efrîn bûye mel'eb, bûye kûlê mozîya kûl mustenqe. Yanî hemû kes dewlê xwe davêjiyê û her kes mozî xwe bigirê. Ma kurdê feqîr û xizan, ma çi di dest me de heye em zanibin tûp li ku ket, kê avêt û kê hate avêtin. Gîl nîştike bi xwe hinekî ji musteqbel re ji xwe difkirine çêdikine. Ne bi îradê me ye, ne bi razîbûnê me ye, ne bi dîtinê me ye. Baş eger em behsa Grûpa Şerqiyê bikin mamoste Mistefa, Grûpa Şerqiyê hîn di Efrînê de yan hatî hatî derxistin? Na hîn di Efrînê de ye û hîn jî şer û dawa heye di nav kurdan de. Lê derewa ne rast yanî kanin çi hemû şerqiyê ne tabî hikûmê Tirkî ye di bin cêşî hur de ê tirkan re ketiye Efrînê ma nikarin wana bisekînin û derxînin ji rojê ewel de. Bes lîskek heye, va lîska jî heya ku derê ye nizanim. Yanî ez tezî me û dewarê me xelas bê, lîskê şerqî û tirkî xwe jî ê bi xelas bê. Mamoste em dixwazin behsa Belê. Mamoste Mistefa ez dixwazim ji te bizanibim eger em behsa rewşa avê bikin, elektrîkê bikin, niha xizmetguzarî yan jî tevgera bazarê li bajarê Efrînê bi giştî çawa ye? Bi taybetî rewşa elektrîke û avê mamoste Mistefa. Wallah rewşa elektrîkê tund e. Ma elektrîk bi xwe her kesî ji xwe re mihawilekî xwe biçûk çê kiriye, ji xwe re agirê xwe xwekî dibê pê dixîne lamba xwe. Lê ser avê av jî tê kirîn û firotan bi ereba cêş xwe ji xwe re kirî ticaretek li nav gund û bajara digerîne û ji bîra îşkarî distîne li heya niha belkî hinek ciya xizmetin avê muherîkat dînane ser bîra lê heya niha hîn xet dixwe rast nekirine. Ê Efrînê bajarê Efrînê ava wan hebû rewşê wan ji avê dimeşiya ji telava Efrînê ji bendava Meydankê. Lê heya niha. Dîsa carna zûr û zulmetî çê dibe êno em tê dişên halaka ne rastiyê yanê. Yanî hinek zulm û zûr pir bûye. A milet bi baweriya xwe nemaye, ne bi wan maye ne bi wan maye û va rewşê Efrînê dixwazin xelas bikin û çê bikin. Dixwazin Kurda jê xelas bikin û Kurd negînin û mûsimê nestînin û ser axê xwe berdin heva tiştî ku divê heyanî. Baş e mamoste, pirsa min ê dawî ji te re ew e, hin got got derketina holê dibêjin ku hikûmeta Tirkiyê di destpêka sala nû de wê riyên derdora Efrînê bigire û rê nade tu kesekî, bi taybetî derbederên Efrînê yên ku li kampan dimînin ku careke din vegerin ser cî warin xwe. Çi rastiya vê yekê heye? Walla ke gotin li şar'ê li zifaqê gotin heye. Bes min ez bawer nakim ke ez partî kar dikim ez dibînim ma tu qerar Umma Mitehîdê îctîma Umma Mitehîdê çê nebin ma Efrîn ê Tirka ye. Ma Efrîn bajarekî Sûriyê ye heya niha tu fereman tune û tu gotina rast tune Tirk nabêje ino wala bi Razîbûna Rûsya û Amerîka ez kî Efrînê bê xakim, ez kî cewazê bi wan dim, ez kî ji Sûriyê biqetînim. Ma Lîwa Iskenderon heya naha xwe sal qetiye, xizmetî Lîwa Iskenderon dibên dînê wajarê Tirkiyê dinine. Efrîn jî ne ew hale ye. Efrîn bajarekî Sûriyê heya niha qerara Umem Mitehîd hiştina çê nebine, nikarin Efrînê bigirin û cewazê û hewiya çê bikin û Efrînê bi ser Tirkiyê ve bihesin. Yarê çê bikirana ne Efrîn ne Kurd. Belê zor spas ji bo zor spas ji bo mêvanê me Mistefa Ebdo endamê Encûmena Xwecehî ya navçeya Şira li Efrînê bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te.